Slavroş baş hevanno îrodîsa ji ber meseleya gaza metane heft eskerên din hatin kuştin yan jî mirin bi şiklekî cuda. Hêjmara eskerên ku dibin bandora gaza metanê de mirine hêjmara wan bû 12. Ev tiştekî nû ye. Bandorekê çawa li pêvajoyê dike îro hevdîtina heyeta Öcalan ya bi Erdogan re heye. Ka ev mesele wê çawa were rojevê? Sûjdar kî ne? Ev esker ji ber çi? Bi kîjan bi emrê kîjan fermandarî hatin kuştin? Gelo ev provokasyonê ji bo pêşî li pêvajoyê bigirin? Çima tam di vê demê de tiştekî wisa qewimî? Gelo mümkün e ku eskerên xwedî gaz ê ku gaz sibêhetayê were davêjin şikeftên gerîla eskerên pisporin çawa mümkün e ku bi xwe bibin qurbanî di vê meselê de. Gelo ev gazeke xwezayî ye gaza metanê bi xwe çêbûye di şikeftan de ew jî yek ji îhtîmalan e dibêjin. Wextê ku di şikeftekî girtî de tê de cenaze hebin, mirovên mirî hebin û gaza metanê dikare bi xwe çêbibe. Ama em dewleta Tirkiye nas dikin. Dewleta Tirkiye tu şikeftekî sağ nehîştiye li wê derê, tu tünelekî sağ nehîştiye. Bi salan e bombe dike û muheqeq hêzên gerîla jî xwedî tedbîrin. Yani ez duê qenatê de me. Ev eskerên dewleta Tirkiye ji bo kuştinê çûne wan hereman. Bi tu şiklekî divê mirov weke mağdur nebîne û mirov nikare sersaxiyê jî bixwaze ve ya di usûla şer da jî tune ye tiştekî wisa. Eger sersaxî tê xwestin ji malbatên gerîla re tê xwestin. Ev zarokên Kurdan li welatê xwe ne, li memleketê xwe ne, ê ku jer ê ku diçin wê derê ji Tirkiye hatine. Ji welatekî xerîb hatine bi armanca kuştinê çûne wê derê. Yani ez li gorî usûla şer dibêjim. Wextê ku tu ji deverekî cuda, deverekî xerîb biçî deverekî din zarokên wî herêmê bikujî, ev dibe dagirkerî. Ev neheqî ye. Mirovên neheq ji ber vê nerast e. Mirov sersaxiyî bixwaze ama mirov dawa sikûnetê dikare bike, dawa edaletê dikare bike. Mirov dikare bibêje ev tiştekî nerast e. Şer nexweş e. Tiştekî xirab e şer. Jiyan xweş e. Mirov bijîn. Diyalog xweş e. Hevdîtin xweş in. Ji ber vê ev hevdîtina heyeta Öcalan ya bi Tayyip Erdogan re giring e. Ka em binerin Öcalan çi peyam şandiye. Hevdîtin saet 13 de ye li gorî saet 15 de ye li gorî saeta Tirkiye. Ev jî dike 14 li gorî saeta Ewropayê. Hem tiştê ku min ji we re amadekirin pêşkêş bikim hevalna. Temam e. Deng de problem tune her tişt baş e. Ji bîr nekin ji kerema xwe re kanala me mezin bikin. Bibin abone ê hevalê ku nebûne abone. Ema destî xwe lêxin bibin abone û nava hev de belav bikin. û bi vî şeklî bila kanala me di nava xelkê de belav be û mezin be. Me rûreş nekin li ber xelkê. Te hatî. Kemal er mala te ava deng jî baş e, wêne jî baş e, hûn jî baş in. Ez heman nûçeya ku di derheqê van mijara de me amade kiriye paşê jî ez ê bikevim ajansan. Serdozgeriya Komarê ya Enqerê di derbarê Serokê Giştî CHP Özgür Özel de bi sûcbariya heqareta li Serokkomar kiriye yan jî sûç teşwîq kiriye. Heqaret li karmendên dewletê kiriye lê pirsîn da dest pê kirin. Di nava gotinên di nava sûcbariyên li Özgür Özel de her wiha gev jî heye tehdît. Tehdîta li Serokkomar. Di van rojan de Tayyip Erdogan ji tehdîtan pir ditirse. Wextê ku mirov bibêje ez bank li gel dikim gel wê di heqê te de derkeve ev dikeve gefê tehdîtê. Tê zanîn ku lêpirsîn ji ber axaftina Özel ya piştî civîna destiya rêveberiya navendî ya partiya xwe hatiye vekirin. Özel piştî ku serokê şaredariyên Edenê, Antalya, Samsurê hatibûn desteserkirin, binçavkirin, daxuyaniyekê tund dabû. Banga hilbijartina pêşwext li Serokkomarê Tirkiye Erdogan kiribû. Serokê CHP wekî din de axaftina xwe de ji Erdogan re gotibû tirsonekê xwedê eger tu partiya yekem biyayî madem Musa ye were em herin hilbijartinê. Meydan xwendimo yani. Özgür Özel her wiha gefa xwepêşandanên gel jî li Tayyip Erdogan xwaribû.
Ez niha gel ve dixwînim çalakiyên demokrasî yên li meydanan. Roja ku ez gel ve xwînim kolanan ez dizanim wê çi were serê te. Va jî wekî gef hatiye qebûlkirin. Hişî xwe bîne serê xwe min neçar neke ku ez vî milletê ve xwînim kolanan. Ev jî wekî tehdît tê dîtin. Serokê CHP çi gotibû? Ey Erdogan, em ê nehêlin tu bi ji sedî bîst û nehê dengan li ser kursî rûyî. Em ê destûr nedin ku tu bi vî halê xwe perîşan ku dengê te ancak sedî bîst û neh e tu wekî împarator li ser hikûmdariyê bisekînî. Tu em ê destûr nedin. Ev jî wekî tehdît tê dîtin. Halbuki rast e. Dengê CHP naçûne sedî çil. Hinek makul tevgere, baqil tevgere bi Dem Partiyê re bikeve ittifaqê CHP dikare biçe sedî pêncî jî. Yani ittifaqa bi Dem Partiyê re. Ji bo rakirina parêzbendiya wî jî fezlekê hatibû amadekirin. Beriya vê lêpirsînê ji bo rakirina parêzbendiya Özgür Özel ev dokunulmazlik heye parêzbendî. Gotinek xweş e. Ew kurmancî de problem e. Mafê destnedanê hin hevalê me dibêjin ama ne rast e. Parêzbendiyê hez dikim xweş e. Yani ew benda parastinê li dora însanekî ew wî bendê to radikî. Dokunulmazlık yani. Beriya vê lêpirsînê ji bo rakirina parêzbendiya Özgür Özel fezlekê hatibû amadekirin. Pêşkêşî parlamentoyê hatibû kirin. Ev fezleke ji ber daxuyaniyê wî yên di derbarê biryara dadgeha bilind dabû. Ew jî Can Atalay girtiye, parlamenterê tîpê ye. Özgür Özel dereqî de qise kiribû. Ew axaftina wî kirin hincet fezlekedan dest pê kirin. Fezleke eger parêzbendî rabe dereqî wî de dikare were girtin jî, dikare were mehkeme kirin jî. Anha li parlamentoya Tirkiye ji ber ku însan wextê dibin wekîl ew parêzbendî çêdibe. Dokunulmazlık çêdibe ama ev parêzbendiya Selhedîn Demirtaş bi destê CHP hatibû rakirin. Mesele ew. Ah hayat. Hevano ev di derheqê girtina şaredariyên CHP'yî de tiştekî bêjim du hin dîmen derketin holê ku şaredarê Antalyê alîkarê şaredarê Antalyê ez bar dikim Tuçê wan negirim. Yunus Malateya ve tu bûyî endam dibînim vê derê her hebî. Îjar ev parêzbendî em çi besa çê dikir alîkarê şaredarê Antalya rüşvet girtiye sed û çend hezar euro nizanim ama di lêgerîna mala wî de di nava qutiyan de û pere hate dîtin serê CHP nek dixe zorê yan jî wî kesî. Normal ez revêbirê partiya xwe bim di nava partiya me de kî gendelî bike, kî dizî bike ez ê bi xwe giliyê wî bikim bidim dest. Qet ne problem. Yani însanekî gendeliyê bike nava partiya me de cî wî tune ye. Merû teslîmê edaleta dike. Yani îcab nake merû biparêze. Merû bibêje rast e. Binêrin min çend caran numune nîşanda Serokwezîrê Cenevrê hortekî sî û pênc salî bû. Zemanekî çû tetîlê welatê Asyayê derket holê ku bilêta wî ji aliyê karsazekî ve hatiye kirîn. Yani jî îddiayekî wisa derket. Kurik perîşan kirin Serokwezîrê Cenevrê. Perîşan kirin. Kî perîşan kir? Partiya wî bi xwe. Ne muxalefeta. Partiya wî êrişî wî kirin, lê dew vekirin û ew Serokwezîr mecbûr ma biçe îspat bike. Yani dibe ez îstifa dikim eger hûn îspat bikin ama heqeten tiştekî wisa tune ye. Yani dibe min perê mêrik daye perê wî karsazî. Dibe îmkanê min heye yani. Maaşê min heye ez dikarim bilêta xwe bibirim biçim welatê Asyayê tetîlê. Yani îcab nake ji partiyên derdorê ji raqîbên mirovan dew were. Mirov dikare bi xwe dew bike ji bo girtina hevalê xwe. Normal e. Yani ez bi xwe di wê qenaetê de me û dewlet ev ne gaza methanê gazên cudayê kîmyewî ye. Dewleta Tirkiye gaz amade kiriye aniye avêtiya wan şikeftan hemî şikeftên li herêmê parastinê yên medyê çi heçtine hemî bombe kirine û yê bermayî jî yê ku hatine valakirin jî gaza
gazên kimyewî da vêjê wê derê ji herî dike tu zindiyekî sağ nahêle. Ez di wê qenaatê de me. Ev ne gaza metanê, ev ne gazekî xwezeyî çêbûye ne ji wan e. Em dewleta Tirkiye baş nas dikin û tiştek ku divê merû bipirse ev askerên pispor, xwedî tejîsatên süper lüks, modern çawa dikarin bikevin bi tesîra van gazan. Gelo mümkün e ev jî dibe. Hêzên gerîla binêre em ji xwe re daxifin ha. Ez tenê hem tiştan îdia dikim binêre. Hêzên gerîla nayîne provokasyonê. 24-26 mehê carekî avêtin ser baregehên askeran dewleta Tirkiye gotin dron jî bikaraniye. Tamam çend askerên Tirk hatin kuştin ama pir eşkere nekir çapemeniya AKP. Tamam. Ji bilî vê hêzên gerîla di pozisyona agirbestê de ye êriş nake. Ez dibêjim gelo dibe ku ji bo pêşî li vê merasima çekdanînê weregirtin çünkü merasima çekdanînê girîng e çapemeniya cîhanê hatiye. PKK meşrûbûna wî dikeve rojevê, mafdarbûna Kurdan dikeve rojevê. Ji ber ku hêzên gerîla êriş nake, dibe ku hin fermandarên Ergenekoncî ev esker xistibin xefikê eskerê xwe. Ji wan re gotibin bikevin şikeftan lêgerinan pêk bînin û gaz avêdin re hundir. û van eskerê wan hemî bi gazê wan bi xwe hatine kuştin. Ev di nava îhtimalan de ye. Yani provokasyonekî ye ew esker ji alî hevalê xwe ve ji alî fermandarê xwe ve hatine kuştin. Rewşekî wisa heye. Yani ez wê îhtimalê zêdetir rast dibînim. Wezareta Parastinê ya Tirkiye çi dibêje, doh ragihandibû ku 19 askerê wan di şikeftekî de ji ber gaza metanê ji herî ketine, ji wan 12 kes mirine. Wezaretê îro daxuyaniyekê din belav kir, diyar kir ku 7 leşkerê din jî mirine. Wezareta Parastinê ya Tirkiye doh mirina 5 askeran ragihandibû, navê wê operasyonê pençe kilî de bi salan ne dest pê kiriye ama bi ser neket. Pir êriş kirin. 12 5 mehêdin, 6 mehêdin, 5 gerîla mane, 5 û 7 gerîla ya 8 û 2 gerîla mane. Hemî vir dere û derket. Tu tiştekî artêşa Tirkiye rastiyar neke. Wezareta Parastinê ya Tirkiye ragihand ku 19 askerê wan li Herêma Kurdistanê di şikeftekî de ji ber gaza metanê ji herî ketine, 5 askerê wan mirine û îro jî ragihand ku 7 askerên din jiyana xwe ji dest dane. Bi vê re hejmara askerên kuştî derket 12. Wezareta Parastinê ya Tirkiye doh di daxuyaniya nivîskî de gotibû di operasyona lêgerinê de ku 6 Temmûza 2025 dest pê kiriye yani 6 doh yani. Ev şikefta kutê bi askerin berê weke nexweşxane hatiye bikaranîn, paşê jî hêzên gerîla ji wê şikeftê derketine yani vala bîye, şikeftekî vala ye. Têda gaza metanê hebiye, ew bîye sebebê kuştina askeran. Ev daxuyaniyên artêşa Tirkiyeyê ez bi xwe bawer nakim. Daxuyaniyê wan mirina askeran rast e, dibe ku pir askerên din ên kuştî hebin. İja nabêje me çûye êrişê ser gerîla kiriye. Dibêje weke hincetê êrişê yani hincetê hebûna askeran ya li wê derê. Efendim dibe askerekî me zemanê xwe de 2022 diyan de wenda bîye di şerekî de û em li wê eskerê digerin. Li cenazê wê eskerê digerin. û qulik bi qulik şikeft em digerin me nedîtiye doh jî em ketine şikeftekî me xwestiye em cenazê eskerê xwe bibînin û dibe eskerê me bi gazê ji herî ketine. Ev jî bi temamî dereve navê eskerê wan Nûrî Melih Bozkurt e qaşo. Çima dereve em dizanin ku artêşa Tirk tu car li ber eskerê xwe nakeve. Em dizanin ku artêşa Tirkiye nayê eskerê xwe kuştî jî ji nava şer ranake. Yani ew esalet li cem wan tune ye. Artêşa Tirkiye ew artêşe ku dikare ji bo hejmara eskerê xwe kuştî nîşan nede
cenazê askerê xwe bişewtîne. Me dît, me fotoğraf da dîtim. Artêşa Tirkiye ew artêş e. Artêşekî wisa ye ku li ber çavê dünya alemê du eskerê wan ji aliyê Daişê ve têne şewitandin baweke zindî li pêş kamereyan çıt dernaxe, deng dernaxe, inkar. Hebûna bûyerê inkar dike. Hebûna wan eskeran inkar dike. Tiştekî wisa tuneyê dibêje. Nabêje jî, buxa jî bêdeng. Artêşekî wisa ye. Yani bila kes ne ji me re çîroka nebêje. Mehmed Nûrî û Melîk û Bozkurt û şûyê filan derê wan dabiye û em jî ev 3 sal em cenazê wî digerin û filan bêvan. Van çîroka bila nebêjin kes pê naxabe. Wisa ye. Em tev dizanin sedemê hebûna askerên dewleta Tirkiye li Zapê li temamê Başûrê Kurdistanê hebûna gerîla ye. Qirkirina milletê Kurd e. Ne tenê hebûna gerîla jî. Hebûna gerîla jî ji xwe re dikin hincet. Dagirkirina Başûrê Kurdistanê ye. Pir hewldan Rojava jî dagir bikin, Başûr jî dagir bikin. Ama aniha bi vê hemleya pêvajûyê re dibêjim dewleta Tirkiye wê plana xwe ya dagirkirina herêmên Kurdistanê bi şiklên din bidomîne. Ne bi awayekî askerî, lê bi awayekî ticarî. Bi şiklên cuda em ê binerin ka çawa çê dike. Ne tenê asîmlekirin jî. Belkî jî heta niha dixwaz dagir bike, herêmê îlhaq bike, tevlî nava axa Tirkiye bike, lê niha dibe ku proje xwe guheran dibe. Herêmê bawayekî askerî na, lê bawayekî aborî dagir bike. Îje ka em binerin menfaetê me ji qastê de heye, ka em binerin ji aliyê civakî ve binerin. Ji aliyê civakî ve eger yeketiya me hebe, perwerdeyiya me, zanîna me, ilmê me hebe, em bibin yek, dewleta Tirkiye ji aliyê aborî ve çi qastê bila were nikare me asîmile bike. Divê mirov xurt be, yeketiya xwe biparêze. û mirov dikare menfaetê xwe bi dest bixe û dewleta Tirkiye poşman bibe ku hatiye herêmên aborî ava kiriye li Kurdistanê. Divê ew bi xwe poşman bibin. Bibêjin ya me dixwest em dagir bikin ji aliyê aborî ve ama em hatine dagirkirin. Divê ew mantiq çêbe. Ji ber vê mirov netirse. Ya ez dibêjim qey milletê Kurd milletekî xurt e. Yani dikare rêlbervê yekê bigire. Dikare hêza xwe nîşan bide kî tê bila were ama asîmile nebe, ama tune nebe. Mirov nekeve bin tesîra televizyonê wan jî, filmê wan û rêzê filmê wan. Çand û kültûra wan mirov nekeve bin tesîrê. Armanca wan ew e. Da bişib madem ki dibêje em bi aliyê eskerî ve ji aliyê eskerî ve em bi ser neketin, bi awayê din em ê bi ser bikevin. Mirov rê nede. Tekoşîn tim didome. Tabii em jî nikarin tenê bimînin. Pêdiviya me jî heye. Bi razemeniyên aborî, investissman, hatina pereya a Başûr, Rojava, divê em jî xwe xwedî bikin. Pêdiviya me heye ku ew deriyê Sîno rabe. Deriyê Nisêbîn, Qamişlo, Kobanî, Suruç vebin yani. Vedibin jî. Eger vebin, em ê karibin hinek nefes bigirin. Hevando, heyeta Dem Partiye ya İmraliyê doh bi Öcalan re hevdîtin pêkanî bû. Îro saet di 15 de bi Recep Tayyip Erdogan re hevdîtinekî çê dike. Ev hevdîtin wê bibe hevdîtina duyemîn ya ku Erdogan bi heyeta Dem Partiye re di çarçoveyê pêvajoyê de pêkitîne. Di daxuyaniya nivîskiya Dem Partiye de ya doh de piştî hevdîtina bi Öcalan re hat diyarkirin ku Öcalan gotiye pêvajo derbasî qonaxekê nû biye. Ew giringiyekê mezin dide hevdîtina ku wê endamê heyeta me bi ser û koman re pêk bînin. Ev hevdîtin weke hevdîtineke dîrokî pênasê dike. Her wiha da zanîn ku komisyona ku wê li parlamentoya Tirkiye were avakirin jî di warê aştiyê de, di warê çareseriyê de wê roleke dîrokî bilîze. Roleke dîrokî çawa ye? Cara yekem hebûna milletê Kurd dikeve qanûna, dikeve destûra bingehîn. Tiştekî wisa me bihîstiye.
hebûna milletê Kurd dikeve, perwerdehiya milletê Kurd, perwerdehiya zimanê Kurdî. Problem çi ye? Tişta ku serê Tirka tevle hev dike, çawa mümkün e dibêje bi zimanê Kurdî em tarîxa Tirkan fêrî Kurda bikin. Bi Kurdî tarîxa Tirkan. Ew Tirkiyekî wisa difikirin şaş e. Yani em ê tarîxa Tirka fêr bibin ama di ser de jî em ê müfredata perwerdeyî temamî biguherînin. Em ê li gorî dîroka Kurdistanê, coğrafyaya Kurdistanê, edebiyata Kurdistanê em ê dîzayn bikin vê müfredatê. Tişta ku em ê fêrî zarokê xwe bikin, em ê biryar bidin em çi fêrî zarokê xwe dikin. Ji ber vê yekê netewî yeketiya netewî pir mühîm e. Ji ber vê yekê ew saziya ku avakirina wê Öcalan pêşniyazê Birêz Mesûd Barzanî dike, dibêje yeketiya netewî ava bikin, werin cem hev, ji bo van tişta jî gelekî mühîm e. Di çarçoveya yeketiya netewî de, yani saziyekî wekî keneke bifikirin, dibin banê wê de tonkî komîsyon hene. Komîsyona perwerdeyiyê ye, ya dîrokê ye, komîsyonên arkeolojiyê ye, ya her tişt çi bixwazin komîsyonan saz dikin. Ew komîsyon biryar didin merûv çi amade bike ji bo pêşe rojê. Ez tim dibêjim li welatê me welatekî erdê wî temamen arkeolojîk e, berhemên arkeolojîk ê kevin. Tu vana çawa biparêzî? Li ku derê biparêzî? Sibê heta evvelê dibin êrişan de ye. Merûv çawa mihefaza bike? Ji ber vê müzeyên netewî lazim ji me re. û her wiha berhemê me hene müzeyên ji bilî müzeyan kütüpxaneyên netewî lazim in. Merû ama çawa biparêzin? Wana hemî mühîm in. Yani ez dibêjim qey Birêz Mesûd Barzanî pêşniyaz da Birêz Öcalan li ber çavan bigire, yeketiya netewî komîser hev bike, bi taybetî di meseleya amadekirina müfredata Kurdî de eger were amadekirin, li her beşên Kurdistanê aynî ders têne dayîn. Hem li Rojava, hem li Başûr, hem li Bakur. Wê demê tu hêzekî derve nikare müdaxaleyê Kurdistanê bike. Ev wisa ye. Yek ji şertê me divê ew be. Zulme eger tu bi Kurdî dîroka Türk û Tirkayetiyê fêrî zarokê me bikî. Zulme. Em nikarin qebûl bikin. Wekî dersekî li kelekî merûv tarîxa Osmaniyan jî fêr dibe de zarokê me li Ewropayê jî tarîxa Osmaniyan fêr dibin. Yani ew yek ji xalên dersan e. Normal e. Çima nebe yani? Ama Tirk jî bila tarîxa me Kurda fêr bin. Medeniyeta Kurdan fêr bin. Hinek hinek ji ders derxin ji medeniyeta Kurdan. Xwedê Kurd milletek maqûl e. Rastî wextê merûv li dünyayê digere dibîne Kurd tamam. Yani milletekî bifikirin ku heta niha rojnameyekî wanê netewî çênebiye, televizyonekî netewî çênebiye heta niha. Yeketiya wan çênebiye û sînor di nava wan de ye. Hem jî çar sînor û li çar welatan, pênc welatan belav bûne. Digel hemî tiştî jî yeketiya xwe parastine rihê wanê netewî heye. Ev pir mühîm e. Li tu deverekî cîhanê tune ye. Yani tu li Ewropayê wextê rastê dihokiyekî tê, hevalekî me dihokî, tu dibêjî vaya ji me ye. Mesela ev rihê netewî ye. Tu mirovekî dihokî çawa tu digirî tu hembêz dikî, tu çay qehwe pêşniyaz dikî, tu dibêjî vaya ji me ye. Yan jî Kurdekî rojhilatî ji Urmiyê. Mesela. Ya bifikire tu li Stenbolê Kurdekî Urmiyê tê, tu wî wekî birayê xwe dibînî. Nas nakî jî. Ama tu Kurdekî Qirşehîrê, Nevşehîrê yan jî Kütahyayê, pardon Tirkekê ye. Tu Tirkekî Kütahyayê, Nevşehîrê wisa nabînî. Here Berlînê, here Kölnê. Tirkekî ji Kütahyayê tu bibînî hemêz nake. Yani ji bo te tiştekî îfade nake. Çünkü yeketiyekî we tune ye. Rihekî we hevbeş tune ye. Yani tu jê re nikarî bibêjî em. Ama yekê Silêmaniyê, Kerkûkî, Kurdekî her derê tu dibêjî em.
Wê rojê li Cenevrê ez li kafeteryekê rûniştime çawa çêbû nizanim keşkekî di dorê de ye qehwe dixwaze ama keşkek pir naşibe Kurdan jî xerîb e. Wisa dorê de wext çêbû me helê hev pirsî got ez lorim ji loristanê hatime. Mesela bi zimanê wan naşibe soranî jî hinekî cuda bû. Me helê hev pirsî got ez turîstim hatime vê derê digerim. Di nava Rojhilatê Kurdistanê de bû. Mesela pir kêfxweş bûn ku me pêşwazî kir li Cenevrê êdî bûbû weke xwişkekî me mîna ku ji memleket hatibû. Em bakurî ne ew lor e ta Rojhilatê Kurdistanê. Pir ecêb ne? Ha mirov xwedî li hev derdikeve. Çi îcab bike? Ji veya tiştê xweş in rihê netewî hevanno. Navê bêjin temam rihê netewî çêkin. Îjar ev komîsyona ku li parlamentoya were avakirin wê rolekî mezin bilîze. Niha di derheqê Efrînê de hevanno ez hin tişta bibêjim berpirsekî enekesî axifiye li Efrînê ye berpirsî enekesî rewşa bajêr ji berê baştir e dibêje li belê hîn jî ji ber siyasîbûn û Kurdbûnê nêzîkî 200 welatî di zîndanê dane. Li Efrînê bi qasî 200 kes 200 Kurd di zîndanê dane ji ber Kurdbûna xwe. Tevî rûxîna desthilata Beşar Esad jî beriya nêzîkî 7 mehan vegera desthilata Şamê ya Efrînê rewşa herêmê ji bo Kurdan hîn jî asayî nebiye ne normal e. Ehmed Hesen ji rûda wê re axifiye dibêje rewşa Efrînê hêdî hêdî ber bê başbûrê ve diçe li berê bi temamî asayî nebiye. Herî kêm 200 Kurd di zîndanan dane li Efrînê. Em tesîra dewleta Tirkî li ser Efrînê jî em nana tam nizanin. Ka binerin tê de heye tune ye. Kurdbûn sedema sereke ye, piraniya hincetê wan ji bo zîndanîkirinê vedigerin ser pêwendiya bi rêveberiya Xweser re. Yani sebebê girtina wan çi dibe bila bibe dibêjin pêwendiya bi rêveberiya Xweser re ya tekîliya te bi rêveberiya Xweser re heye. Sedemê girtinê ew e, hinceta girtinê. Ew Kurdên ku li herêma Efrînê hatine girtin, li wan bajarên herêmê li vana girtîne, li Efrînê, Racoyê, Bilbilê, Arayî, Marê û Ezazê girtîne. Hîn jî hin komên çekdar li wê derê desthilatin. Ehmed Hesen balê dikişîne ser wê yekê desthilata yekem di nava Efrînê de niha hikûmeta Sûriyeyê xuya ye dewleta Tirkî peyderpê xwekişandiye ji Efrînê. Mesela desthilat dibe hikûmeta Sûriyeyê li gel desthilata Şamê hîn jî beşek ji komên çekdar desthilatarin li wê derê xwedî hikmin û biryarên serbixwe dikarin bidin. Ji sedî bîstî erebên hawerde vedigeriyane ve negeriyane. Sedî heştê vegeriyane êdin hê mane. Avra tişta ku me merex dikir ev bû yani komên çekdar ên girêdayî dewleta Tirkiyeyê muheqeq ew çetene hukumdariya wan didome lê desthilat komple di destê hikûmeta Şamê de ye. Ehmed Hesen di derbarê vegera erebên hawîrde ji Efrînê jî got veger berdewam e lê hîn jî zêdetirî ji sedî bîstî erebên hawerde ve negeriyane li wê derê ne. Çima em dibêjin erebê hawerde li wê derê ne tê wê menê ku li ser mal û milkê Kurda rûniştine. Ew hebûna wan li wê derê ji ber vê problem e. Di malê Kurdan de ne, zeviyê Kurdan destê serkirine, behsa vegera welatiyên Efrînê û derdora wê jî dike Ehmed Hesen. Heta niha vegera Kurdan rojane pir kêm heye. Hîn jî astengiyên li pêşiya vegerê bi temamî nehatine rakirin. Malên Kurdan radest nakin. Berpirsî enekesî li nehiya Şîyê ya Efrînê dibêje heta îro komên çekdar dest danîne ser zêdetirî 5 malên welatiyan. Û hê jî ne amade ne ku malên welatiyan li wan vegerîne. Di destê ereban de ne. Mal hatine valakirin jî lê kom wana nadin Kurdan. Malê hatine valakirin jî ev komên çekdar wana teslîmê xwediyê wan nakin. Hin ji wan pereyan dixwazin. Mala te difroşim te yani. Li gorî malan
ji 1000 heta 2000 dolarî zêdetir dixwazin ji bo ku radestî xwediyê wan bikin. Efrîn di destpêka sala 2018 de jaliyê dewleta Tirkiye û komên çekdar ve hatibû dagirkirin. Ev mesele ye. Yani me çi fehm kir? Me fehm kir desthilatê Şamê li wê derê hukmdar e bawekî fermî. Lêbelê komên çekdar yên girêdayî dewletê li wê derê hê jî terora xwe dimeşînin. Malbatên Ereban ê vegeriyane sedê heştê, sedê bîst li wê derê mane. Ê mane jî li ser mal û milkê Kurdan e. Ama xaniyê ku hatine valakirin jî çeteyan destanîne serê wekî milkê xwe dibînin. Radestî xwediyê wan nakin. Xwediyê wan dibe pere bide. Ji 1000 heta 2000 3000 li gorî malan diguhere. Ev jî bi vî şekliyê mesela Efrînê zû de me behs nekiribû bi vîya wê hinekî zelal bû. Wekî din terora li ser Kurdan bi şeklên cuda jî didome. Wekî numune kî dike Kurdan çawa dikuje em tam nizanin. Li Şama peytexta Sûriyê cenazê welatiyê Kurd Welîd Mele Musa piştî 3 rojan kuştî hate dîtin. Ev 3 roj bû ew wenda bû. Li gorî agahiyên hatine bi destxistin Welîd Mele Musa wekî Ebu Hesen jî tên askirin ji gundê Siha Piçûkî Qamişloyê ev 15 sal bûn li Şamê şoferî dikir. Welîd Mele Musa roja îniyê piştî ku rewiyekî baweyekî taybet bir deverekî tekîlî pêre xwe dibûn. Piştî lêgerînê tenê otomobîla wî hatibû dîtin lê qedera wî nediyar bû. Du hata ragihandin ku cenazê wî yani Mele Musa hatiye dîtin diyar bûye ku kuştiye. Hatiye kuştin. Welîd Mele Musa zêwicî bû bavê 2 kor û 2 keçan bû ji ber rewşa aborî ji bo peydakirina debarê mala Musa gundê xwe bi cî hiştî bû berê xwe dabû Şamê. Heta niha sedemê kuştina wî nayê zanîn. Kujer kî ne? Em nizanin. Tabii merû naxwaze qedera Kurdan bi vî şeklî be. Hevano li eyaleta Texasê ya Amerîkayê di karesata lehiyê de hejmara kesên ku mirine derketiye heştî û dudiyan çil û yek kes jî wendan e li gorî agahiyên ji çavkaniyên herêmê hatine bidestxistin di karesata lehiyê ya ku çarê tîrmeyê de ji ber baranên gor dest pê kiribû hejmara qurbaniyan derketiye heştî û dudiyan. Ji ber baranên gor yên ku roja îniyê ji nişkeva dest pê kirin ava çemê Guadalapuyê li navçeya Kereyê 8 metro bilind biye û ev e biye sedema lehiyê. Xebatên lêgerîn û rizgarkirinê ji bo dîtina hinek kesên ku di lehiyê de wenda bûne dewam dikin. Waliyê Texasê dibêje li seranserê eyaletê 41 kes wenda bûne dibe ku hejmar zêdetir bibe jî rayedaran diyar kir ew ê heta hemû kesên wenda nebînin ew ê xebatê xwe bidomînin. Donald Trump ji ber kareseta lehiyê li Texasê wekî erê herêma Texasê wekî herêma karesatê îlan kir. Ev e. Niha li Ewropayê jî germayî gelekî zêde bû, germayî hinekî daketiye baş e. Hevano di derbarê nûçeyên deqe dawî de ez hema hin tiştan binêrim. Laskiye li Sûriyê di şewite bermayiyên şer rêlber ve mirandina agir digirin. Bermayiyên şer hene. Hin nûçeyên deqe dawî hene dibêjin ve herêma Laskiye hûn zanin peravê avê ye. Lê bi giranî Elewî Şiî hene. Di çend rojên pêşiya me de gerîlayên PKK û bi merasimekî çekê xwe dayînin, çekê xwe îmha bikin. Çavkaniyekî dibêje wê hemû aliyên siyasî herêma Kurdistanê li wê derê amade bin, ew jî hatine vexwendin. Ev baş e. Merasim wê di nava sînorên serbixwe ê raperên ê parêzgeha Silêmaniyê de be. Wê bi qasî bîsî gerîlayên PKK ê HPG werin wê derê bi niyet pakiyê çekê xwe dayînin, çekê xwe îmha bikin. Mesela dibêje çi li Tirkiye Bakurê Kurdistanê nêzîkî 5 keseyetiyên siyasî rewşenbîr navdar hatine vexwendin. Ji Ewropa Amerîkayê zêdetirê 30 kesên ku ji parlamenter akademisyen siyasetmedaran pêk tên hatine vexwendin. Hatine herêmê jî ew ê beşdar bibin. Hemû medyaya serekê ya cîhanê
hatine vexwendin. Hemû aliyên siyasî û rojnamegerên li Herêma Kurdistanê ji aliyê Koma Civakên Kurdistanê kecekî ve hatine vexwendin, davet kirin. Plan hatiye kirin ku merasim wê di navbera 9 û 12 Mehê de were çêkirin. Destpêkê biryarek hebû ku li nava Silêmaniyê ve beşek kecekî cî wê guherand niha li derveyê bajarê, dîsa jî di nava sînorên wîlayeta Silêmaniyê de ye. Ama ne di nava bajêr de ye. Cara yekem 30 Hezîranê hatibû eşkêrekirin. Baş e. Ev jî agahî di derbarê danîna çekan de ez bêjim qey mühîm e, giring e. Bi vî wê me rû dibîne ku merasimekî berfireh amade biye. Ew ê nişanê dünya alemê bidin ku niyeta wan pak e. Ez hema li ajansekî din binêrim, ez ê vegerim cem wê hevan no. Hema ew nekin. Hêzê Şamê kesên girêdayî Îranê binçav kirine li Şamê. Wekî din heyeta İmraliyê ya deqekî heyeta İmraliyê bi hevserokên Dem Partiyê re ketiye civînekî beriya ku biçin Tayyip Erdogan bibînin. Ev jî gerekî giring e ha. Efkan Ala û Tayyip Erdogan wê tevlî civînê bibin. Belkî İbrahim Kalın jî tevlî bibe, muhakkak tevlî bibe. Heyeta İmraliyê îro bi hevserokên Dem Partiyê re Tülay Hatîm oğulları Tuncer Bakır'ın ra hevdîtin pêkanîn. Anha vê saetê di hevdîtinê dane û saet du diyan li gorî saeta Ewropayê saet sisiyan li gorî saeta Tirkiye ew ê Tayyip ra hevdîtin çê bikin. Ev yek. Çi agahiyên balkêş hele ya. Rayadarê Hamasê dibêje ji sedî heştê kontrola Xezayê ji dest çûye sîstema ewlehiyê bi temamî hilweşiye. Ê vana em zanin. Vana em zanin. Hûn bûn sebebiya rabû tiyê tune êrişê İsraîlê kirin, provokasyon pêkanîn, İsraîlê har kirin, gur kirin, berdan ser xwe. Gaza bi temamî ji dest çû. Ji nişkeva. Êrişê wan keçên ber avê kirin. Tê bîra we. Meha dehan bû. Ya çima radibî êriştikî? Hemî plan bû. Tu dibî aletê planekî paşê jî gaza hemî serûbin bû. Payîz marûfan dibe ne gaza metanê ye, kimyasalê avêtine ser gerîla ji bo nebêjin kimyasal bikaranîne kamuflaj dikin. Sedî sed ez jî di wê qenaetê de me. Dewleta Tirkiye ji bo ku dünya alem nebêje gaza kimyewî bikaraniye, vayê îsbatewî dibe gaza metanê. Em jî zanin gaza metanê ne. Ez dîsa bibêjim dewleta Tirkiye jî ji bo van kanalê me li hember kanalê me dew bide vekirin dibe bi sedan tercümanên Kurdî û Tirkî wezîfedar bike. Dibe bütçeyekî pir ciddî bixe xizmeta van tercümanan ji bo van kanalê me wergerîne. Yani em zehmetiyekî me zin didin dewleta Tirkiye. Rojê du weşana çê bikim dewleta Tirkiye çawa wergerîne vana hemimiyan. Tu sektorekî Kurdî vedikî bi xebatê xwe dinere. Di bi van xebatê xwe YouTubeê zorê li dewleta Tirkiye dikî ku komisyonekî taybet ya tercümaniyê veke. Sırf ji bo xwe. Êde bila vek. İja bifikirin ku sed, du süd yan jî hezar hevalê mîna min weşanên Kurdî çê bikin dewleta Tirkiye ji bin dernakeve. Nikare tercüme bike. Wê demê kilît dibe, sîstem kilît dibe. Mecbûr e mehkemeyên Kurdî veke wê demê. Xavend Yunus mala te ava herê bî. Ya ev mesela endametiya mina YouTube'ê heye ew tam çi ye nizanim. Mirov dibe endam ez bar dikim ji aliyê aborî ve mirov mehane tiştekî dide tiştekî wisa heye. Mirov wextê bibe abone. Hevalan tiştekî wisa ji bo min saz kirine ama tam tê çi manê nizanim.
Ez bawer dikim Yunus bîye endam süper tişt e mala te ava. Ew demê xatirê we silav dem baş.